Erê sala Xwedê qwetê bide. Wey rehmet dey babên te ser serê. Tu çawanî tu baş î? Ser serê min, ser çavê min. Bela min çika. Ka tu çawa? Extiyarî zor e wey min. Wahî xeberê te. Eh, ez gelê memnûn ji te û hatina te û hevalên te. Em bijî zehmet o ne zehmet em zonî westandin e zehmet. Te Xwedê bêna min çika. Çar destê min danî bêna min çika. Erê wallah. Te berê ji hûnê tu diriyan? Xwedê berê me hûnê dirî 20 elf 20 elf seh elf genim e dirît ji bilî ceyî. Me nîv elbî skit çand. Heyv gem çû wê nîv elbî. Me nedigot bê tirpo naînî. Tirpo nebî. Hingê tu nebî tirpo. Xwedê wekîle me yê poleyî bikira. Me yê şêxrê xwe bikişanda. Me yê bana bênderê pê çarguhê me ji yek ve bikira. Me yê qewş çêkira. Me yê nûga cancere ser geranda. Piştî me ser digerand me xilas dikir. Nûga me pê milhêba dikir kom. Me dikir kom veya heta izin bida me me hilo bêta. Mehlî me erdê me yê da derya bî. Heta veja emir bihata me hilo bêta. Şêvgê tevekî digot izin serbest. Way wêrgo yê bi çi bêndere xwe. Yanî çira izin lê bî yanî her kes ne azad bî ji xwe re. Hasil da. Hasila wa bî. Vergiya wa bî. Vêca me yê hila vêta heta me xilas dikir. Vêca me yê serrat bikira wê bima. Bî şêv heyv heyv dima erdê. Vêca kulmêriya dibir. Xwedê wekîle vêca me agis ew kulmêriyê dikir. Me nedigot guneh in. Ew jî zilm ke. Zilma zilmê bî. Halbuki her tişt nasibê her livê genim nasibê tiştî ye. Ne weye? Nasibê an însan ge, an heywan ge, an gêrengî ge ne weye? Vêca wê gota wila dexlî biqulipînin. Me yê biqulipanda şanê me axayên me yê bihata ser bênderê me yê hasila we bike li têrga de bibe bike kom. Me hemî dikir kom. Piştî me dikir kom me lêy vedikir. Serê malê 20 elf seh elf li digihanê. Vêca me yê li hêstira bike ji gêrkunda me yê bibira daderê. Hê dibina wa ji xor bî. Erê wallah. Me yê ew têrê bibira mal li gund. Me yê vala bike û dîsa me bihata. Vêca camêrê way wêrga yê dexlê xwe pê piştkera bikêşe. Me dikir çala de, me dikir embara de, me dikir têrga de, me danî ser yek. Vêca siret hat koyê. Nîga vêca du sê mala me bigiha yek du pê merşkan. Me yê merşkê xwe dagirta me yê bana hev berdar kadînê de. Heta me ka xwe welê xilas dikir. Cara me xilas kir digot wela hewara çil we. Em ê biçe vêca çil û me jî bi zilûngê xwe re bikin. A Xwedê wekîle karê me ev sinetê hebî. Çawa yê tu baş î şila? Baş e elhamdulillah Xwedê ji te razî be Xwedê kurê te bêle. Hewa îro maşala qederekê durî vêca hûn di westê jî. Ji berê me gamê ênî bîra xwe û zarokên xwe û neviyên xwe û hema welê ji berê me vî Zehmet hebî ne we? Erê Xwedê zehmet zehf bî û ked bî kirmancî bî cot bî piştî cotyariyê hev pala hebî. Piştî paleyê zor roja anî ezmên me dikişand bêndera şixra û cencerên me çêdibî û kayên xwe me radikir me dexlê xwe re axirî heta payîzê ev keda me dikir. Îcar Xwedê ev tarîxa he me ev kede dikir rastî jî zehmet bî teh bî lê dilê me rehet bî. Îro tu bawer kî heyîna heyî ji dilê min nerehet e. Îcar Xwedê hema me got pişkê welê hema bîranînê em ew bikî hatina hewa ji em gelek keyfxweş î. Hîn jî hatî hewa em dîtî û me got hîn jî bibînin ez ji berê holê bî. Berê tê bîra min em jî geliyê nihgê bî sala 1982 ê malbata me hingê traktorê kirî hingê traktor yekemîn Îlk bapîrê me Hacî Ehmedê Emerê Hesanî geliye nehêge. Heta pîşiya hingê jî em her dem diçe holê dirûnê. Vêca dema şêv dibiyan dazdehê şêvê ba dihata. Dema ba dihata ew ka dema gêrekî pişî gêrê didan hewayê yanî pî milhîva ratiyan liv diçan milgê ka diçan milgê. Ew jî eynî welê çêdike. Me jî eynî welê çêdike hege şêv biya tarî biya fano jî nebiya bê mehne teneke gihan sera digî me li bênderê çikilan. Goreyî germê me li wê dê dike me zanî germê me nêv kayê de naçe. Me digot neqeba germî û kayê de nêvbirg welê me dayê çend milhêvana vêgire li hilavêtin dexlê xwe. Me digot bayê şêvbayê. Wî bayê şêvbayê me di hilavêt û piştî wê serad çêdibî seradên xwe dikirin. Piştî wê şeqle şane hebî dihatin dexil şeqle dikir dibe ku çu jê neçin. Eger yê zeviya camêrgî wê tebî hasila wî dayê zekat jê re dikir ji malê û feqîrên gund re û wekî dî xwedî ked û me de xwe ev dikirin. Heywan jî dixbî, ev ziraet hebî me ev dikin. Tu sax bî û em spasiya te kî Xwedê quwetê bide te û tu her hebî. Sax bî ser serê min. Dayika Qumrî tu çawa yî tu baş î? Hema ruhê te û cemaeta te sax be. Tu ser çava bî mêvanê me û tu her hebî. Ser serê min hatî. Tê Feke qemerê siba pêşerojê de gundî, cîran, neviyê te, zarokê te dema temaşe bikê te tu bê bîra wa. Da ka ez goyî hema ruhê hewe sax be, min saxiya hewe li be. Berê jî hewe holê. Gelê hewe ya hazir û guhdêya. Berê jî hewe holê çi. Me fêm ki ya heta nû ev îşê me. Pêşiyê me heta nû. Xwedê mala boyê me deh pale bî rehma Xwedê. Ne îro jî bîstin elhamdulillah. Îro jî heve îro jî bîstê hatin. Heve de ev mala kê min e. Ne way berê dewam dikê. Ev mala kê min e. Ev ê ser xatiya wî hatî. Ev cemaeta wî ye. Mirovê wî ne. Viyanê wî ne. Bêje niho me jî dişê xwe çêkir. Tu zanî hine hêstir, hine dewar, hine em ê bînî pî gêre bikî wey berê. Em wey berê çêkir ji patozê çêtir e. Ha biya gelo baş bî lê hîdî nîne ez goyî e. Hîdî wey berê tune. Erê Xwedê. Aha bêca ruhê min goyî xwe ke em sexatiya wî hatîne û ayîla wî milatiyê wî ne û hemî mirovê wî ne û keyfxweşiya wî hatîne. Tu ser çava hatî û tu bibînî xêr û xweşî de dayika min. Navê diya xwe. Spas. Xwişka min navê te bi xêr. Navê me Sabrê ye. Merhaba feke dayika min. Xwişka Sabrê halê te rewşa te çawa ne? Baş e şikrê Xwedê. Hemdê Xwedê hîn sax. Xwişka Sabrê hemî çi dişixulin? Hema tu tenê naşixulî. Te hûrî destê xwe dayî şûn xwe bi enza ne tu emir didî wa. Ne tu patronê wayî. Ne tu tenê naşixulî ve yanî ji ber çavê me nare feqîr hemî ve ev hengê tiştê xwe didin û şixulîn. Jintiya min e, bîkê min in, jintikê min in. Hew yardima me dikin, ez nexweş im, erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Xwedê Teala silametiyê bide heve û hevalê. Te jî berê holê dida hevdu ça gedîşa, dirûnê, po ne weye. Û bî heta niho ez hatîme, ez ê vî îşê he dikim. Erê Xwedê. Ez pîrega Hecî Evdilezîz im. Pîrega Tu dayika me hemî çi Xwedê ji heve hemiya razî be. Xwedê zarokê heve bihêle. Xwedê îmanê bide heve. Erê welay. Ê. Wey dê jiyana te roja min çawa dibore maşallah. Hemdê Xwedê. Baxçê te jî xweş e, cihê te jî xweş e. Ne were? Xweş e elhemdulillah. Zilhîn sax bî, zilamê min sax be, zarok sax be, gelek xweş e. Erê wellah. Daysa çi çi çandiye hewşa xwe de? Xwedê hewşa xwe de me kir ev dexlê henê, mêwin, hinor in, hinê hêjîr in, hinê xirûmir in, xiyar in, gûz in. Ez gûza dibînim lewa min ku. Erê Xwedê ev tişt û mişt heme çandîne. Erê Xwedê, Xwedê Teala hewe qewîn bike, Xwedê silametiyê bide hewe înşellah. Û ka hîn çi dibêjî em ê bêjî. Tu sax bî û Xwedê quwetê bibide û bimînî xêr û xweşî de. Xwedê Teala te û zarokê te û hevalê te û ji wê dê heta vê dê tu ser serê min û ser çavê min hatî û palevanê me be. Tu sax bî sipasiya te. Teala silametiyê bide heve tiştê dî hebe em ê ji hev re hê bêjî. Tu her hebî ez sipasiya te dikim. Qayîm bikî înşellah hîn ser çavê min hatî hîn ser serê min hatî. Em gel spasî hevetî hûn her hebî. Bi ev çêrokên polayên berê ne. Erê xwe ev çêrokên me yên berê ne, yê bab û kalên me nin. Ez benî serî ji berê de me îşe henî gelê kiriye. Zemanê me borî ji me derbas bûye em ixtiyar bîne. Vêca hinek tiştên wa jî nayên bîra me. Me paletî heteyê va bikir em nediwastayîn. Me çêrok digot xilas nedibîn. Vêca bi xwe de em dikî nakîn hoyeyî nayê bîra me. Ev vêca dinya hol e. Ev cardî me dît. Çavê birayên me hemiya sax bin. Me hewa berê anî bîra yên berê ne were? Xwedê me berê anî bîra vayên nuhu. Em yên berê ne. Eva jî dîtine ne wekî me dîtine. Me gelek dîtine. Yên berê jî sax hene lewma min got te anî bîra wa jî. Yên berê sax hene hene. Ev jî hemî sax bî lê ne mezin bîn. Ev lê me de ev Salih mezin e. Ka Salih? Ne. Salih mezin e. Mihemed me yê Evdila mezin e. Zamanê hewa de hebî paleyî ne we no. Sax bê spasiya te. Mamosta em spasiya te jî. Gelê me. Zehmet e. Spasiya te dikê ser serê me, ser çavê me. Hîn her hebî reng û dengê bota spasiya te dikê em tem kirî mêvanê xwe li Silopiya rengîn û vê mala kurdperwer em spasiya we jî dikî gelê memnûn silav û rêz ser serê me Evdilezîzê Xêrîgî û silav û rêz. Dengê heve dema hûn hûlê hev re dibêjî ez her dem tîne ziman ve çend ca çend ca hûn bî mêvanê bername me jî yanî ev dengê hûn derdixî welî hev re yanî mû dibêjî qey dengê tinê derdikeve. Gele insana gotiye em dengê heve jêk venas nakê. Bes bêjime dinyayê de netiye di dayika vêk re stirhan eynî ferde eynî nefesê de Dinyayê de ne şaşî ketîgê ne xeletî ketîgê eyne nefesê de stirhan gelê e tamam bêlîte bêrîte lawik ema stirhan lawik em her du gav vêk re dibîjin elhemdulillah ve 20 sal em gel êk îşallah baweriya me gênca heye kurdî bîniyê heye ti ca keda dayika nayê windakirin warê bab û kala nayê windakirin rastî jî di dayik wey min û hevala kurdê li vî memleketî de Me gelê berxwedanek mezin kir heger kurdparêzên me bizanin. Me gelek dayikbînîgê taze li vî memleketî de kir rengê xwe, dengê xwe em gelek memnûn. Hûn bê hevalê hevdu pîşiyan hû 12 sala te gundê germgê gotibî me. Bêje heve Qur'anê sond xwar bî hûn bibîn hevalê heval. Wallah hevala Kurdê gomel Qur'anê sond xwar em xiyanetî li hevdu nake îşallah. Însanek ez bîjigê silam ehlê tica û ti zemana ez şûşegê çawa însangê vexwe min ne bawer e tica ez xiyanetiyê li wê şûşa çayê bike vêca hele em du xwişk ketî milê hevdu ve 20 sal e em eynî jiyanê de eynî pirsgirêkê de eynî xweşî nexweşiyê de em derbas dikin. Vêca me hûn hûrê girtî. Hûn her hebê her dem xêr û xweşê de. Hûn rengê botanê ne, hûn ronayiya me ne. Heta dengbîjên me sax in, qedr û qîmetê wan nizanin. Dema diçin ser dilovaniya xwe, nîga dibêjin filan kes, wey Mehme Arifê Cizîrî, wey rehmeta Xwedê li bi Cemalê Mihê, Esker Cizîrî, Seyid Fadilê Cizîrî, Ebdiyê Gozelê. Yanî yên welê dema diçin ser dilovaniya xwe, nîga dibêjin ev keda we hebî. Bes dema sax e, miletên me gelê jî qedr û qîmetê wan dengbêjê xwe nizanin. Welya û ne welya? Eynen welya mamosta rastî jî piçkê qîmetê dengbêjê kêm e. Nêv milet de kêm e. Çimku heta ez sax e çi qilîbê min nîne. Çi qedr û qîmetê min nîne. Kes xwe li min nake xwe. Wextê ez mirim û hêdî çi feyde ye? An deng xweş bê, an reng xweş bê, an ked heye, hêdî feyde nake. Wextê ez sax qîmetî bide min. Wextê ez sax min bide pêş. Wextê ez sax bizane el kû dê me, ez ji kû hatî me, ez ê çi kû dê. Wextê ez mirê hêdî feyde nake. Ha Cemalê Mihê xwe ve 50 sal e ez zarok bî nayê bîra min Cemalê Mihê dengbêj. Ema mixabin. Qîmetê wî nebî heta çû ser dilovaniya. Salihê Şirnexî ji rehmeta Xwedê me ji bîr kir ew. Xwe zaten Salihê Şirnexî xalê min e. Kedik ya ya gelek ya wî û birê wî heme heye rastî ji. Ema mixabin me değer nedawa, me qîmet nedawa, me qedrê wa negirt, me qîmetê wa nezanî. Wextê çûn ser dilovaniya xwe hêdî feyde nekir. Em gel spasiya hewe dikî hûn her hebî. Mala te ava. Vêca ev zarên heş xwe hemî pizmamê min in. Vêca ev hev birê min e. Birê min kiçik e. Cargê em çûyî şûntazîgê em şêv hatî hînî ji me re hinî çarguh lazim bî. Vêca min jî got cemaeta tazî min got gelê heva tu çarguh nînî hinî qirşê me wê heyî. Ev yê Hacı Abdullah birê min got got xwedê me şeş çarguhê heyî. Me got baba di ka xwedê ji me re di du lazim e. Got ne xwedê me şeşê heyî. Neyse em hatî em nêzîkî malê bîn. Got baba xwedê bayeke malê di du dayîne xelkê mayîne çar. Baba me got çar jî têra me hene. Neyse em hatî nêzîkî malê hê em hatî ber û malê hatî me got baba kacê vê va çarguhê he rast ke çend in. Vê gorî em ji xwe re xwe eyar bikî ji me re çarguh lazim in. Got xwedê ez nizanim bêje belkî di do bin. Xwedê evî camêrî ravî kir du çarguh şeşo kir di do. A vêca ev camêre holê palekî gelek xurt jî bî berê dewam lê qirşê wî li rijo pişta wî li êşal enirî tu ji xwedê bawekî. Niho çawa ne vêca? Birê min kiçik e tu zanî ev ev çi mastir e. Xwedê quwetê bide te. Hezar rehmet bê bavên te hîn ser çavê me hatî gelek xêr û selamet hîn hatî. Sax bî. Gelek keyf xweş jî ji hatine. Navê te bi xêr? Navê me Hecî Evdilê Xêrîgî. Birê Hecî Evdila meseleyekî heye dibêje ez ez bila çi biya bila ez ne birêkê çi biya. Bêje birên mezin illa neheqiyê belkî yekê çi bike lê neheqiyê li te nekiriye. We kirîne ez benî we kirîne. We kirîne ez benî. Me neheqî li xwe girtiye ez benî. Ama ev şadê min heye em tawayî ne siharê pareyê me kiriye. Em li gund bî eve ne'metê ma me xencer em siharê tewayê em nîvro rabî ser xwe. Şadê min şadê min. Navê min Ne'met e, ez xêrigî me, ez kurê xencerê emû me û ev hemî pizmamê min in û Birayê Hecî ro berê welî polegî xurt bî. Polegî xurt bî lê ne ne marêz bî. Di hemî mala de birayên welî îşê xwe bê marêz neke hene. Bora ke Gele xurt bî lê ne marêz bî. Vêca bira îşê momo bê marêz bî wan marêz bî. Hezê qesde nebe xwe dezê ez xwe rastî bêje. Tu zanî. Qenç nekî yer bê malê. Şixulê qenç nekî. Erê tu ji xwedê bo kes bêbextiya nika bike ewî Wellahî nehme bêbextî kir. Tu ji Xwedê boyekî ço Quran xwendinê melê zelek lê de girî. Wellahî Qurana wî şil bî tu ji Xwedê. Ez ê sib bêbextiya lê kî wellahî rastî ji wî re nayê got. Miheme. Bira xula me tu ser çavê me hatî ji wê dê heta wê dê. Navê te bixêr? Navê min Hecî Hiznî ez kurê Hecî Ehmedê Ebdê. Maşallah hûn mî hecî ne em tenê neçûne hecê. Tu ji Xwedê bikî nesîbê te jî înşallah. Wellahî zanî zilam min nestêle lê bez ne şixulker bî. Erê Xwedê. Xwedê em hemû jî şixulkertir bî. Tu sadece efendî Ez sadece efendî bî ez benî. Ez benî çûm mektebê lîse mewzûnî bî te dît. Belê. Yanî delalê malê bî. Ev delalê malê. Belê ev delalê malê bî. Yanî yê keçikû bî. Ha te dî xwîna şîrîn. Ne niho jî welê xwe garîban sekin ya. Ez niho jî welê me ez benî. Niho jî welê. Niho jî ez welê me. Ew jî keremiya Xwedê ye. Însana navê tu Kes ji we çêdibe dibe zorgê we ji we çêdibe. Miheme em zorgî memnûn î. Xwedê Teala emrê we dirêj bikî şila. Lê Xwedê em seyda ne memnûn î. Erê wella. De bila tu her hebî em spasî hewe. Çavên te maç dike. Ji wê de hetoyê tu ser her du çavên birê xwe. Ser razî be hecî tu bimînî xêr. Çavê te selamet hatî hîn ser çavê me hatî em gelê keyfxweş ji hatine hewe. Hîn ser çavê me hatî hîn îro hatîne pala me em memnûn î gelek memnûn hîn ser çavê me hatî. Sax bî spasî te dikî hecî. Navê te bi xêr? Gelê xêr hatî Mihemed bira navê min Hesen e Hesenê Hecî Eliyê Şewiş Xwedê ji ber vê ha vê dê wey wey ew dî gem ji xwe re hema wele bêxî wey tarîxî eser gem bêxînê wan ev Hecî Evdilezîz detayê hemî ji te re got û em jî qatilmîşî wî li bî gotina wî ew pêşan ew gotinê gotî ev jî me got mirovê êkî hema milet me holê bibînin li vê ew dî dew zemanê berê holê ev tiştên heme li kirin û tu ser çava hatî xêr û silamet. Tu sax bî, em spasiya te dikî. Hûn her dem xêr û xweşiyê de bî û çi miletê Botanê, gundên me, zozanên me, kengê bankên me, temaşevanên jî em hemî gundar o, em amade ne, em dilovanî bên bernameyên heve çêkî. Tu gelê sax bî, em spasiya te dikî. Em jî pê keyfxweş î tolê çînê mileta li gerê em te li bînî jî em sera bernama te dikî. Tu gelê sax bî. Û ev ê her ji miletê me re lazim in ev kulturê holê û tiştên holê û çanda berê û milet bibînin zaro bibînin ji we re bibit ew ê dî gelê baş e. Were dêra hînê min ye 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 Ay lo dêra hînê min ye ye Wele bejn gobana delala dilê min kevoka ma ya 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 Ay lo serê hînê min ye ye Belê ji xêra Xwedê re tu bî ku mala bavê min biya bila heft sala keta ma heft siga Were weyla sabra dila ma ya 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 Ay la vê Mêrdînê me ye ye. Were lolo delalê dilê min o min got wî şev şev e ye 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 ye. Ay lo şeva xêra yo yo. Were lolo delalê dilê min û mela çûne mizgefta keşa matrana berê xwe da yo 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 yo. Ay lê kevne dêro yo yo. Wele wezêngê terka çavê reş û beledikê heta ser sing û berî bedenê me evdala Xwedê bê xirêna. Were weyla sebra diya xwe ye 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 Alê tevro bêra yo yo. Dilê min a min a dîte ma ya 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 Ay lal girfetin lê me ye ye. Wele bejn û bala bilind eynik danî me ye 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 Ay lal ber xemilî me ye ye Weyla delala dilê min ê tu hevmal û mêrav kî tu her şirînî Wele weyla sabra dila ma ya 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 Ay lal ber vî dilî me ye ye. Were lê lê heyfê xwe min ê bêje wez ê çûm bala vê ye ye ye. Ay lal kaniya gezê ye ye. Were lala Simaylê min a Xwedê diya te balav kiriye ye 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 ye. Ay lal bayê bezê ye ye. Wele min ê nezanî ve serê heft salan e Simaylê min ê çoy welatê xerîbiyê. Were weyla sebra diya xwe ye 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 ye. Ay lê kurê wezê yê. Hecî Şemdî tu ser çava hatî, tu xêr selamet hatî, tu xwe bidî naskirin. Wellahî vanê ev ixtiyariyê ya me hemî tişt me bûriye lê hema cadê em nêv hevala de bê naskirin baş e em bê. Tu kî miletê bî? Xêrîkî me. Ma bes îro miletê xêrgo tenê bidin. Erê wele kes hema xêrgo tenê bidin kes. Hemî eynî malbat yan. Birayê hev in. Dewlet saxbî. Dengê te jî gelek xweş e. Gundî û cîran û heval û temaşevan û gotin ku dengê gelek xweş e ji me re welê du ferdî welê kurtayî bêje hema pêşa rojê de em guhê xwe bidî ku ji me re bêne me fira bibe. Kerem. Hema tu çi bixwazî vê bêje. Gonî xezûzane xezûzane. Edê baba bê babaya xwe zûzane sere deravê miyane bireyê berxane Xwedê xirab kê mala Mîrza Mihemed Baxayê Didîrî şair mala bavê me Evdalê Xwedê kuştiye Şaqulî Silêmane na aha wela herdu dîkê naporane heylo heylo heylo. şaxên ha ê ê hekarî pewrarî dîrê ê sakanî xayînê. Hewara hidara şaxunî Silêmanê min nayê hene. Hadi baba hewara dada şaxunî Silêmanê nazê nayê heylo. Ah baba nav xatîna bî fermaney. Gani kile va bikuça ev va paye va bikuça ev. Xwedê xerab kê mala Mîrza Mihemed Axayê Didîrî çawar mala bavê min Evdalê Xwedê kuçe Şaxulî Silêman e na aha wila beran hogî çe heylo ilo heylo lo nayê nayê hekarî pewrarî dîrê sokanî xayînê. Hewara hindara Şaxulî Silêmanê min nayê hene. Welê baba hewara hindara Şaxulî Silêmanê nazê nayê heylo. Ah baba nav xatîna bî fermaney.